Em we bi hev re cardin li pêşengeha navnetewî ya Stockholmin mijara vê pêşengehê entîk e. Gelo çima însan dixwaze tiştê kevn bibîne, bikire û hûn ê li cem xwe li mal deyne? Gelo kesên ku berê tişt çêdikirin ji ê hîro baştir çêdikirin yan mesele çi ye? Ev tabloya li pişta min dibêje, Eger tu bi rê ve biçî yan birivî yan jî rawestî, tu carî jiyan û dem ranawestê. Di jiyan û demê de tenê tiştê giranbiha û yên bêhempa dikarin xwe bigirin. Ka kerem kin em hev re temaşe bikin tiştên hane heta niha bi sedê salan e xwe girtine çi tişt in? Geşteke peydakirinê di şûn û demê de. Mijara pêşengehê ev bû. Li ku derê, di kîjan demê de û bi destê kê berhemên giranbiha ketine jiyanê û hatine parastin? Şûnmayiyên şaristaniyê, şûnmayiyên mirovahiyê ku xwe li ber egerên têkçûnê ragirtine û jiyana kulturî dixemilînin. Peydakirina entîkeyan, nirxandina wan, Peydakirina zanyariyan di derbarê dîroka wan de, şêweyê nûjenkirina wan gava ku tûşî ziyanê bûbe û parastina wan. Yek ji berhemên herî balkêş di vê pêşengehê de ev demjimêra li pişta me ye ku sala 1760 çêbûye li ser destê Arnest. Arnest yek ji taybetmendiyê wî camêrî ew e ku her ku saetek çêdikir jimara wê dadanî û jimara vê saetê jî 500 e yanî berî vê 499 saet çêkirine, saetên çûk û ê mezin. Ev demjimêra hanê du tablo li ser hene ji ber ku demjimêr li Lövstabruk li Swêdê çêbûye, li wî cî jî kaniya hesin û fabrîka hesin ji wan salan de heye. Îcarê ev tabloya li xwarê behsa kaniya hesin dike û ev tabloya din jî behsa fabrîka hesin dike. Ev saeta li pişta me her nîv saetê carê muzîkeke taybet lê dide û rojên mehê jî dijmêrê saniyê wê jî hene. Gava ku me pirs kir nirxê vê saetê di kîjan qonaxê de got 440 hezar kronê Swîdî yanî dor û berê 80,000 dolarê Emrîkî ye. Li vir derfeteke baş peyda dibe ku aşiqên entîkeyan, evîndarên hunera kevn, berhevker, pisporên entîkeyan, bazirgan û berhemdar bigihêjin ba hev li ser yek mijarê deng bikin û bazara xwe bikin. 26,842 kes serdana pêşengeha entîkeyan ya îsal kirine. Gava ku min ji berpirsê vî beşî Hasê Laşon pirsî tiştê herî balkêş di beşê te de çi ye keniya û got tiştekî neyî balkêş di beşê min de nîne. Lê ev bîroya han pêş me kir ku ji sala 1640 dê heta niha tiştek lê nehatî guhertine û rengê wê jî nehatî guhertine. Û ev masaya li pêş me rûyê wê ji kevir e. Hasê digot, Maseyên kevirî gelek hene lê bes maseyê kevirî ku ew hinde kun tê de hebin wek wê nînin. Ev kunana jî tê de çêkirine ji bo ku şebekeya masiyan pê de girêdin de ji bo ku masiyan li ser vir pak bikin, spî bikin. Û başiya kevir ji bo wê yekê ew e ku zû piştî wê yekê mirov dikare paqij bike û gemara wê bavêje. Tiştê sêyem ew e ev çentê han ku ji çermê krokodîlan çêkirine, ji çermê tîmsehan û her jî weke xwe maye. Di pêşangehên wisa de derfetên giranbuha bo dilxweşên entîkeyan peyda dibin. Pispor behsa dîroka hinek entîkeyan dikin, bingeha dîrokî ronak dikin û ka di hindir salan de çi serpêhatî di ser wan entîkeyan re derbas bûne, di vê pêşengehê de 3605 kesî li 37 semîneran guhdar kiriye. Hinek kompanya peyda bûne ji bo amadekirina dekorasyona hindir malan û baxçeyên malan di forma entîkeyan de. Pêkerên biçûk ku di hindir malan de bi cî dibin û ji bo baxçeyê malê pêkerên mezin, stûn, fontenên avê û guldanên di dîzayna entîke de. Och vi har väl varit med här på mässan i cirka 25 år. Ev bû 25 sal em beşdarî vê pêşangehê dibin pêşangeha entîkeyan. Di destpêkê de xelkê berhemên me nas nedikirin û nikaribûn baş binirxandane. Xelk tê nedigihîşt ku mirov dikare pêkerên klasîk di baxçeyê xwe de bi cih bike. Gav bi gav Swêdî fêr bûn ku ev dîkor ne tenê di parkên giştî de û di meydanan de bi cih dibin. Mirov dikare hewşa mala xwe jî pê ciwan bike. Vi är här från möbelrestaurering och tapetsering. ئەمن خوێندکارم لە خوێندنگەی نۆژەنکردنەوەی مۆبڵ. ئێمە لەم خوێندنگەیە فێر دەبین چۆن ئەو مۆبڵە کۆنانەی کە لە ماوەی چەند ساڵدا زیانیان لێکەوتووە وەکو پێشوو لێ بکەینەوە. ئێمە دەمانهەوێ لەو پێشانگایەدا توانای خۆمان پیشان بدەین و ئەو مۆبڵانەی کە چاکمان کردوون نیشانیان بدەین و بە خەڵکی پیشان بدەین کە ئێمە کارەکانمان چۆن دەکەین و چۆن بە شێوەیەکی دروست دەست لەو مۆبڵە کۆنانە دەدەین و چ کەرەستەگەلێک بەکاردێنین کە لەگەڵ ئەو سەردەمە کۆنە بگونجێ. Di dîroka mirovahiyê de bi milyonan berhemên bêhempa ser destê însanan çêbûne. Ew berhemên hane ku bi egera şer û pevçûnan gelek tişt li ber destan wan dabûne, tiştekî gelekî kêm jê maye. Welatekî weke Swêd ku 800 sal e Şer li ser axa xwe nedîtiye, helbete wê gelek berhem heta niha parastî mabin. Lê eger welatê me jî şer û pêvçûn û lêdan û kuştin û çewsandin neba, wê çiqas berhem li ser destê xelkê welatê me maba?